Dem baş miletê me Kurd. Her solek xelas dibe û em kê herin solek na. Miletê me Kurd timî vê dengkirina ser zimanê wan e, ser lêvê wan e. Xwedê em ji bîr kirine. Xwedê li me napirsê. Kesî me tune ye. Wê tiştê Pêxember Eşe'ye di kitabê pîroz de bi me re dibêje. Dibê ew dibêjin em hatine ji bîrkirin û kes qîmetê me nizane. Lê heger jinik zarokê xwe ji bîr bike ew ez ji bîr nakim. Ez ê we li ser destê xwe bineqşînim. Hev dilî Xwedê bî û hev xwestekê Xwedê bî. Xak û birayê min li her cîkî. Kitabê pêroz li cîkî din dibe heger şiqinik peqî bê ew naşkînê. Heger fetîlok dû didê hew namrînê di Încîlê Mette de. Û dibêje werin cem min ey însanê rehet û bargiran ez ê we vehesînim. Xak û birakê min ê nexweş, ê westî, ê li xirbetiyê, ê li her cîkî êşekê û nalînê dibînin. Her dayîkek zarokê xwe hindan e, her dayîkek birîn di dilê wê de heye. Her aîlake ji hev de parçe bûye û dibe kanî Xwedê. Xwedê çima bi me ana dike? Hiro ez dixwazim bi te re bibêm. Îsa Mesîh di Încîlê Mete de dibe werin cem min ey însanê rehet û bargiran ez ê we vehesînim. Rehetbînê te ji çi ye? Ji nexweşiyê ye. Rehetbînê te ji xirbetiyê ye. Rehetbînê te û westbînê te ji êşekê ye. Tu di hepsa de ye, tu di zîndana de ye. Heger zîndanên hene te xwe kiriniyê, te xwe xistiyê, tu vedixê, tu rehet i, tu meşrûbê vedixê, tu pir îşa dikê, tu dibê belkî ez ji bîr bikim û ez vehesim. Ez dixwazim bi te re bibêm. Vehesî tune xêrî tu werê cem peyvê Xwedê. Xêrî tu ji Xwedê bixwazê û tu bibê ya Xwedan li min wer rehmê ez bargiran im. Wê tiştê xwişk û birayê min kitabê pêroz dibê di ru'ya de dibê Xwedê bi xwe êkê werê her stêrkek çavê me bimesînê û qeher û şewate û mirin ji jiyanê me derê. Heger tu qebîl kê hirû xaka me birakê me Kurdê me li çar parça Kurdistan. Tu westiyê, te rehet e, hirû Yesû el-Mesîh qopî vekirî û dibe el ber qopî dilî te me ez lê dixim, heger tu veke ez ê werim cem te. Dilî xwe hirû veke û bixwaz ji wî. Te pir tişt ceribandin. Te got ez pera bibînim ez ê vehesim. Te got ez meşrûbê vexim ez ê vehesim. Te got ez ê herim Ewropa ez ê vehesim. Te vehesî li derkê nedî, hirû ez bi te re dibêm vehesî tune xêrî li ber ningê Xwedê û tu vê re bibê Ya Xudan li min wer rehmê ez gunehkar im, ez rehet im, ez nexweş im, el xirbetiyê me, ew westî me. Aîlê me perçe bûye, aîlê me hinda ye, birayê min di zîndana de ne, xwişkê min zîndana de ye. Hero ez hatime cem te û ez dibêm 2024 heyatek ecer bi min de. Min xelas kir ji hicêba û ji wereqa. Û ji zoreta û ji tiştî xerabî ez dikim. Ji vira û ji nerindiya û ji fitna pir û bibe li min wer rehmê ez gunehkar im. Bi navê Îsa Mesîh, xwişk û birayê min, heger tu bi dilî xwe de vê duayê bikî, zanibe Xwedê ji te ve nêzîk e û Xwedê tu ji bîr nekirî û Xwedê ji te hez dike. Û em bibînin 2024 heyatê miletî Kurd tiji şahî û hezkirin û her tiştekî qenc wek li ezmên û ser erdê bi navê Îsa Mesîh hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.